Tirkiye îro jî 357 hemwelatiyên xwe ji Efxanistanê derxistin. Ji roja ku Efxanistan bi temamî ji aliyê Talîbanê ve hate kontrolkirin û hikûmet li ser kar çûye, Tirkiye ji wan welatan bûye ku hem hêzên wê çarçovê NATOyê de li wir bûne, hem jî hemwelatiyên wê ji bo kar û barên cuda yên bazirganî li Efxanistanê kar dikirin, welatiyên xwe derdixin piştî alozî derketine. Nûçegihanê me li Stenbolê Omer Sonmez wê agahiyan bide me. Omer destpêke hûn bi xêr hatin ji bo nav xêzana Rûdawê. Em kêfxweş bûn. Li Tirkiyê çi tê gotin derbarê Efxaniyên ku yanî Tirkên ku li Efxanistanê kar dikirin, hikûmet kar ji bo vegerandina van dike? Belê dem baş Dildar di nav xêr û xweşiyê de ez jî gelekî kêfxweş im ku di nav malbata Rûdawê de cî digirim. Niha wekî ku te got piştî ku Talîban rêveberiya Efxanistanê bi temamî bi dest xist û şûnda welatiyên Tirkiyê ji ber ku hem ji ber karûbarên fermî hem jî ji ber karûbarên bazirganiyê li Efxanistanê dijiyan û kesên ku dixwestin vegerin cardin vegerin welatê xwe Tirkiyê, ew jî bi riya Wezareta Karên Derve yê Tirkiyê, ew jî peyder pey qafîle bi qafîle em dikarin bêjin ku vedigerin Tirkiyê. Îro jî herî dawî jî îro qafîleyeke dawî gihîşt Stenbolê. Qafîle ji 357 kesan pêk dihat, di nav de 16 pitik jî hebûn. Serê sibê derdora saet neh û nîvê serê sibê gihîştin balafirgeha Stenbolê. Kesên ku welatiyên Tirkiyê ku ji Efxanistanê tên jî pêşî neqlê Îslamabada paytextê Pakistanê têne kirin. Ji Îslamabadê jî ber bi Stenbolê ve tên. Rêwîtiya welatiyên Tirkiyê ku ji Efxanistanê bi rê ve dikevin ber bi Stenbolê ve nêzî şeş saetan berdewam dikin. Piştên ku welatiyên Tirkiyê ku bo Stenbolê hatine vegerandin ger Pişt pêşî dema ku tên balafirgeha Stenbolê formeke dagir dikin. Formeke ku agahiyên şexsî di nav de hatiye nivîsandin dagir dikin. Piştê vê yekê jî navnîşanên ku hatine nivîsandin piştre biborin testa vayrosa koronayê tê kirin. Piştê ku testa vayrosa koronayê jî hat kirin kesên ku dixwazin navnîşanên ku destnîşan kirinin wê li wê bi qasî 10 rojan di karantinayê de bimînin. Li aliyê din jî welatiyên biyanî ku ew jî bo Tirkiye hatine şandin jî ew jî li otêlên ku dixwazin tê de bimînin destnîşan dikin û ew jî bi qasî 10 rojan di karantînayê de ne. Heta vê gavê welatiyên Tirkiyê ku ji Efxanistanê hatinin ber bi Tirkiyê ve hêj tu nû em dikarin bêjin ku hevpeyvîneke, roportajeke nedeya medyayê lewra di karantînayê de nin. Li aliyê din jî hêj jî hejmara wan jî bi awayeke resmî, bi awayeke fermî em dikarin bêjin ku nehatiye ragihandin ji aliyê Wezareta Karên Derve yê Tirkiyê ve ya jî ji aliyê Serokomariya Tirkiyê ve. Belam li gorî agahî û zanyariyê ku me bi dest xistî bi ser hezar welatiyên Tirkiyê em dikarin bêjin ku ji Efxanistanê ve bo Tirkiyê jî hatine vegerandin. Li aliyê din jî niha Bêguman liv û tevgerdariya dîplomatîk ya li ser Efxanistanê ya Tirkiyê jî gelekî zêdetir dibe di nava ne deh rojên dawî de. Herî dawî jî doh Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan bi riya telefonê du hevdîtinên gelekî girîng pêk anî. Yek ji wan jî bi Serokê Rûsyayê Wladimîr Pûtîn re hevdîtineke pêk anî. Li aliyê din jî bi Serokwezîra Almanyayê Merkel re hevdîtineke pêk anî. Di van her du hevdîtinan de jî Erdogan ji serkirdeyên Rûsya û Almanyayê re destnîşan dike ku ger şert û merc, ger zirûf guncaw bin, ew amade in ku berpirsyarî û her wiha birêvebirina balafirgeha Kabûlê wek Tirkiye berpirsyariya wî bigirin ser pişta xwe. Li aliyê din jî li gorî Ofîsa Ragihandinê ya Serokkomariya Tirkiyê di hevdîtina Erdogan û Pûtîn de her du serok mutabiq manin, li hev kirinin ku di dema rêveberiya nû, dema hikûmeta nû ya Efxanistanê pêk hat, her du welat bi hev re bi hemaheng tev bigerin. Li aliyê din jî di hevdîtina Erdogan û Merkel de jî dîsa mijara Efxanistan geşêdanên li Efxanistanê û her wiha mijara koçberên Efxan jî hat goftgokirin. Erdogan ji Merkel re vê yekê gotiye ku êdî Tirkiye nikare pêleke nû ya koçberan hilbigire, lazim e ku Ewropa jî berpirsyariya xwe bîne cîn. Li aliyê din jî beriya çend rojan du roj ewil jî Serokkomarê Tirkiye Erdogan dabû zanîn ku Tirkiye ne erk û berpirsyariya Tirkiyeyê ku bibe embara koçberan ji bo Ewropayê. Ev yek jî wek hişyariyeke, wek peyameke tund ji bo Ewropayê hatibû dîtin. Li aliyê din jî niha. Herî zêde Tirkiye ji Ewropa û ji Almanyayê vê yekê dixwaze. Dixwaze ku peymana penaberan ya 18 Adarê bête nûjenkirin û şert û merc jî bêne başkirin û her wiha alîkariyên madî jî ji bo Tirkiyê bêne zêdekirin. Ev daxwazên Tirkiyê ne. Li aliyê din jî Omer ji ber nûçeyeke nûçeyeke lezgîn heye. Omer belê Omer nûçeyeke lezgîn heye. Gere ez biçim wê nûçeyê jî ji bo temaşevanan bêjim. Spas ku te ev agahî dan li ser rewşa koçberan her wiha hewlên hikûmetê Hem ji bo vegerandina welatiyên xwe li Efxanistanê hem ji bo Efxaniyên ku berê xwe dane welatê wan. Spas Omer ku te ev agahî dan.